Împaratoriya Eyûbî di sala 1171 an de ji hêla Selaheddînê Eyûbî ve hatiye avakirin. Paytexta împaratoriyê pêşiyê Qahîre bûye. Piştre paytext bûye Şam. Ala wan ji rengê zer pêk tê, li ser wê tu remz û nîşaneyên din nînin. Selaheddîn ji kesayetek ji malbata Rewadî yê eşîra Hezbanî ye. Rewadiyan piştre jî qratiyek biçûk a Kurd li Azerbaycanê ava kirine. Selaheddîn kesek zana û xwediyê taybetiyên rêveberiyê ye. Li gel mamê xwe Şêrguh dimîne. Şêrguh serfermandarek mezin e. Li Şamê rêveberiyê dike. Piştî mirina Şêrguh, Selaheddîn derbasî cihê wî dibe û tê li Misirê bi cih dibe. Di sala 1171 an de dawî li dewleta Fatimî tîne û dewleta Eyûbî ava dike. Selaheddîn di demek kin de Sûriye, Filîstîn, Hîcaz, Urdun, Yemen û tevahiya welatê Kurdan digre bin desthilatdariya xwe. Ji împaratoriyên herî mezin ên cîhanê yek ava kiriye. Pêşengiya hemû gelên misilman kiriye. Ji vê demê re serdema Kurdan a pêşengiya Îslamê tê gotin. Siltanê yekemîn Selaheddînî Eyûbî ye. Piştre bi rêzê Ezîz Osman bîn Selaheddîn, Mansûr bîn Ezîz, Adilê yekemîn, Kamîl bîn Adîl, Adilê duyemîn, Salih Eyûb, Muzam Turanşah, Eşref Mûsa û Selaheddûn Avdal bîn Selaheddîn hatine ser kar. Di dema Siltaniya Selaheddîn de şerên xaçperestan pêk hatine. Welatên Ewropayê bûne yek û êrîşê Împaratoriya Eyûbî kirine. Selaheddînê Eyûbî di sala 1187 an de ji bo ku axên pîroz şûnde bi dest bixe artêşeke mezin ava dike. Di çarê Tîrmeha 1187 an de di şerê Hîtîniyê de beşek mezin a artêşa Qiralê Qudusê Lûzînyan tune dike. Di duyê Cotmeha 1187 an de Qudusê ji hêzên Xirîstiyanan digire û dawî li serweriya Xirîstiyanan a 88 salan a li ser Qudusê tîne. Xaçperestan li ser vê yekê bi beşdariya hemû împarator û qiraltiyên Ewropayê sefera sêyemîn a xaçperestan dane destpêkirin. Lê artêşa Selaheddîn berxwedanek mezin nîşan daye. Selaheddîn kesek zana bûye. Ji zanîst, çand û hunerê gelek hez kiriye. Ji bo wê gelek girîngî daye xwendin û zanîstê. Di dema Selaheddîn û Împaratoriya Eyûbî de xizmetên mezin kirine. Her wiha xizmetek gelek baş ji bo civakê jî hatiye kirin. Gelek kele, pir, coyên avê, bend, xan û kerwansaray û hemam hatine avakirin. Li her bajarî stargeh û aşxaneyên ji bo alîkariya feqîran hatine avakirin. Selaheddîn û împaratoriya wî piranî bi şerên xaçperestan re mijûl bûne. Li gel vê jî di demek kin de serkeftinên mezin bi dest xistine û navê xwe li dîrokê nivîsandine. Selaheddîn di çarê Adara 1193 an de li Şamê jiyana xwe ji dest dide. Piştî mirina Selaheddîn împaratorî parçe û lewaz dibe. Lê siltanên din împaratoriya Eyûbî heta sala 1250 an meşandin. Împaratoriya Eyûbî ji aliyê leşkerên Tirk ên ku bi peretî di nav artêşa Eyûbiyan de leşkerî dikin ve tê hilweşandin û li şûna wî dewleta Memlûkiyan ku hukimdarê wan Tirk in tê avakirin. Berî Împaratoriya Eyûbî gelek qiraltiyên Kurd hebûn. Navên wan wiha ne, Mervanî, Rewandî, Şedadî, Kakweyhî, Fadilweyhî, Eyarî, Hesenweyh, Zengî, Bavendî, Çûştanî, Kengarî, Standaran, Şambo, Bothî, Şabankara û Ahmedgî hebûne. Ji van Mervanî, Şedadî û Bûveyî dewletên serbixwe bûne. Ev qiraltî tev bi dildarî tevlî împaratoriyê bûne. Piştî têkçûna qiraltiyê jî demek li ser piyan mane. Lê bi demê re ji hêla dewletên Osmanî û Sasanî ve ji holê hatine rakirin.